Ev dem û hemî demê we xweş bin gelî guhdarên ezîz wek hûn dizanin vayê serê salikê yê me sohbet nekiriye wek hûn dizanin heta xeleka hefta jî me behsa jiyannama xwe kir. Ev sal kes bi albumekê mijûl bûm û wek hûn dizanin ew album derxist û ser sosyal medya weşand. Em behsa wê nakin. Di xeleka hefta di dawiya wê de min gotibû êdî berê me ket bajarê Wanî. Yanî ez ê herim dibistana Sağlık Kolejî a tenduristiyê. Yanî alîkarê doktora bûn li gunda li xizmeta tenduristiya milet dikirin. Çar sal bû. Ê dema ez çûm diya min jî ji min re ji hecê teybik anîbû recording. Min bi xwe re bir. Ber ku min hez dikir dengê xwe qeyd bikim û dengê xwe guhdarî bikim û strana êdî hêdî hêdî biceribînim, ezmûn bikim çawa stran çê dibe. Min li dibistanê jî ev kara wek hobî ji xwe re berdewam kir. Li dibistanê oda weşanê teslîmî min kiribûn. Bi rayê hevala hemiya dengê xwe dabûn min. Min müzik ji dibistanê re diweşand. An anonsek heba min anons dikir. Lazimî keba wekî di piranî wexta min jî li wê odê derbas dibû ji ber min tembûrê dixist, min rekordîn dikir, min guhdarî dikir, min gîtarê dixist, min akordiyonê dixist, cana textîlok li wê derê bû min tişt dinivîsîn. A wisa wek min karê xwe bêtir li wê derê derbas dikir. Dem derbas bû hêdî hêdî min dî kasetik min çêbû. Ji stranê Tirkî, ji ê Kurdî, ji ê hunermendên Kurda û Tirka tiştê ber guhê min bû, min xwendibû. Kasetik hema bêj çêbû. Min ew kaset piştî min çend cara guhdarî kir, min bir xist dolabê, xist çentê xwe, yanî heftî veşart. Tu navê xwendevanên nijadperest ê fikrê wan li ser aliyê cepheya Tirkîtî. Wan çûn ba midîr şikayeta min kir. Midîr jî êvarekê bi çend mamosteyan re girt ser sinifa me û em birin cihê razanê. Gotin dolabê xwe vekin me dolab vekirin û ket ji dolaba û çente û wê di qaset dîtin. Wextê qaseta min dîtin, midîr got tiştê em lê digerînin. Vayê me dît, karê me xelas bû. Em her kes çûn sinifa xwe. Me wê çayê fehm kir, gihinka şikayeta me kir. Midîr ez birim oda xwe mir peyivî gote kaseta stranên Kurdî û komünîstî tedawî û hepkî min qehirî jî gola derzê te baş in, derzê te hemû baş in, spora te baş e, sosyal xebatên te baş in, em ji te hez dikin. Ev çi Kurdîtî ye? Gola ne kaseta min e. Min ser tablê kir. Yan ha. Hateye, ateye, gowar hasil. Tê ne deh roja li kantîna dibistanê bimîne. Bin çava. Midîr dixwest helwesta vanê din fam bike. Gi bi wî cezê razî ne an na yan nedixwest min bide polîs. Piştî heftakê deh rojan midîr min got her sinifa xwe. Ray çentê xwe û tembûra xwe her sinifa xwe. Ez çûm sinifê çend roj derbas bû vana nirî tişt bi min nehat. Îca çûn cem polîsa şikayet kirin. Polîs hatin cem müdür, müdür got erê wisa ye, tişk wisa heye, me deh roja cezayê disiplînê dayê û got çi kaset neamine me ew berda. Polîsan got na em ê wî bibin. Wela hatin sinifê müdür û polîs, müdür ji min got tê van memûra re herin heya emniyetê. Ez rabûm çûm. Şêxmûs Axtaşî min helbestek bi kurdî nivîsîbû û min da, wî ji min xwestibû jê hez kiribû min dabûyê, ew jî bi wî re hatibû girtin. Ew jî anîn. Ew rokê di dua ma piştî lêxistin û vir di wê de negot ne a min e û an a wî ye ji wî dayê min li min mikur nehat lê wî jî got min li erdê dîtî û vir di wê de emrê wî jî biçûk bû ew berdan. Lê min emrê min li ber tijekirinê bû ez bernedam. Hiştin heta emrê min tije bû, 18 sal derbas bû û ez birim mehkemê, mehkemê jî îfada min girt û ez şandim hepsê mala xaltîka. Îca tişkî balkêş wextê qasete min tercûme dikirin, ji xwe min gotibû na min min li ser tabla kiriye, ma kêfa min ji muzîkê re hat, min jî ji xwe re carna guhdarî dikir. Tercûme dikirin di cîkê derbas dibû welat kaniya zêran û welatê min. Çavreş bavê Loqman e. Ew derbas dibû. Ew gotin, gotin ev çi ye? Berî ez bêjim ew polîsê Entabî Giç ji tercûme dikir ew ê xwe avît ortê, nehişt ez bêjim. Got efendim ev ji bon Ecewît hatiye gotin, dibêje yanî Ecewît Kurd jê dibên Qereoğlan, xortê reş, yanî reş ye bi wê maneyê Qereoğlan ser Ecewît gotine. Ez di wir de barê min hebkî sivik kir camêr. Wela dîsa feyde nekir berê min dan hepsxanê. Ê 15 20 roj mehek el polîsxanê ma me têra me li me xistine ew psîkolojiya me xerab bûye û ez şandim mahkimê û mahkimê jî em xistin mekîna eskeriyê û berê me da hepsxana Wanê. Wextê ez ketime min dît du hebê sivîl dijî tê de min yek dî min nas kir Nûredîn xwediyê Uxraşa ye. Ev jî dema depremzada meş kiribûn bon mafê wan ew û Riza Polat hatibû girtin. Nûretîn Kawacî bû, Riza Polat DDQDC bû. Û ez jî eh têkiliyê min bi hevalê QDP'ê re bû. Lê hîn ez bê fraksiyon bûm. Welhasil em çûn ya bo me dî qarcanekî qama wî mitro û 20 santîn hat li ber min sekinî sîlah li min xist got sûcê te çi ye? Got ez nizanim. Xeberek jî da got çi tu nizanim got val ba min e Kurdçî komünîst. Wele mekîne anî serê min sifir kir. Ez berra qewişkê dam 40 50 kes tê de ya bo a boqê simbêla zikê wan jê bi mestir ê bi şewqen ê bi fûtêr in ê bi gopal in ê bi kum in sofîn in şikil şikil însan tê de. Wek tu mirîşkekê wê gêj bike û berra nav sûkê de. Heta xozîkê wela ji mir gotin cê tê lê razê ev derin ranza sisiyayî. Roj di do sê min lê herkes bin çavar min dirim. Got wela wa nabe. Hevalê min mektebê hatin hevdîtina min min got law tembûra min bî. Ez ez nika ne kes mir peyv ez aciz im. Bê tembûra nikam îdare bikim. Wela tembûra min anî ki min tembûrê xist. Dî qawişa min hat guhertin. Te digot qey ne wanê awir didan. Hatin gel dora min kom bûn, ez dawetî ser masê xwe kirim, dawetî komaniyê xwe kirim, her êvar şîv dane min. Erê, yanî helwesta wan ji bo min hat guhertin. Êdî me êdî êdî stranê xwe gotin û wê demê dema yekemin mece yanî milliyetçî cephe bû. Tirkî jê gotin birincî cephe. Erbakan û Tirkêş û Demirel bûn dijminê Kurdan. Û çima Ecewît hikûmet nequlab, hikûmetik nuh ava nekir. Û qargiyanê wê hefsê gidma da min de sirgûn bûbûn çima venegeriya. O qîmetê min bêtir bû. Îca paş qargiyan Nuretîn Elbezer her roja yekşemê saet sisê çar. Ez birim oda qardiyan a midîr li wir anons hebû. Eynî wek a dibistanê. Li wir li ber min da tanî mîkrofonek awa bû û digot de ka bêje. Min digot û hefsiya hemiya guhdarî dikir 3000 hefsî her heftê carekê li stranê min guhdarî dikin. Stranê min çi bûn? Her rûbere tirkî bû, kurdî bû û ev tişt. Vê dawiyê dengbêj hunermendê hêja Kazo jî anî. Anîn hefsê. Ez barim meselakî adlî bû. Kazoyê çayê xwe zêde li kurdîtî jî nedikir xwedî. Heta ne zêde hîç xwe lê nedikir xwedî. Di radya Wanê de kar dikir, tenê stranên tirkî digot. Vê dawiyê îca dengbêjî û şoreşgerî û vir di wê de ew merhelê piştî deh salan e. Îca Nuretîn ez û Kazo em danîn, em li hember hev da tanî digot da îca strana bavîn li hev du. Kazo strana wî digot Lolo ben Wanliyim, Qılıcı Qanliyim, nizanim o qızın nesiyim. Stranik Wanliya bû. Min jî hêdî hêdî îca ev gotina mir çêbûn. Lolo ben Kurd oğluyum, Bedrî Delikanlıyım, üstelik devrimciyim, faşistlerin düşmanıyım. Wê ev stran çêkir. Lolo ez lawê Kurd im û Ez xortkî hêja me û ez çawa ez şoreşger im û dijminê faşîstan. Tiştê bû stranek vê dawiyê. Vê dawiyê Bêrîvan di koma şoreş de ku girxistina xwe û album hazir kiribû û şev çê dikirin di wan şeva digot û di kasetê dixwend. Piştî wê birîndar jî xwend lê min nexwend ji ber ku min êdî biryar dabû piştî ji zindanê derketim min got ez nema bi tirkî bêjim. Yani ji ber ku madem kurdî ji ji wan re xerab e dêmek ji me re derman e îro pê ve zê tenê kurdî bêjim. Yani prensîpek wisa min girt û min nexist kaseta. Belê jiyana min î zindanê êdî dest pê kiribû a dibistanê sekinî bû rawestiya bû. Lê girtina min jî hinkî nav û deng da nava Wanê û derdora Wanê heta Geverê bergê li bajarê Wanê zû di tiştê wa neqewimî bûn û welatparêz bihîstin li min xwedî derketin bi taybet ez navê wan jî bêjim kak rehmetî Şerefetîn Elçî pardon rehmetî Şerefetîn Qeya ew qatê min bû Xelîl Qertal ew qatê min bû yek din paşnavê wî Saydan bû Soydan bû yanî çar ew qat ji mir girtin lê tenê min Xelîl dî dihat hat zindanê wekaletnama min digirt û xwe bexş ketin doza min. Lê wanê de min nedî belkî heger zêde dewam bikira wê ew ê jî bihatana dadgehê. Lê carekê ez çûm dadgehê cara dudua ez hatim berdan. Sê meh û nîv bûn tişkî wisa ez di zindanê de mam. Werhasil ji heta ji Hekarî, ji Geverê, ji Colemêrgê yanî derdora Wanê, ji nava Wanê dihatin zindanê hevdîtinên min û alîkariya min dikirin, moral didan min û bi taybet rêbaza Barzanî ê li ser wê rêbazê bi giranî li min xwedî derketin. Ji ber wê jî ji xwe dema ez derketim têkiliyê me zêdetir germ bûn. Êdî ez di hepsê de bûm, heval û hogir çêdibûn, me ji xwe tembûrê dixist, piyase dikir, pirtûk dixwendin, carna me qawîş ziyaret dikirin. Lê yek qardiyanek hebû ew yê cara yekem pêşwaziya min kir, Mistefa ê qama wî kinik û xelkê Wanê bû jî. Car carna bi firset dî tehdel min dikir, kar bi min dikir. Lê dema Nuretîn û hevalê xwe dîtin pê dihisiyan, çûn şerê wî dikirin. Got tu nikare pîşê xwe ji wî bîne. Wan û mekteba dibistana Sağlıkole jî gelek serpêhatiyên me hene û di xelekekê de naqede. Em ê berdewamî bihêlin xelekek din belkî xelekek din jî xelas nebe. Niha zêde xwe aciz nekim. Niha bimînin di xweşiyê de heta carek din. Silav û rêzê min ji bon we hemî guhdar û temaşevanan.